Dîsa ji peya bi tirs xwe peqandin, xwe şewitandin. Kesê xwe ha şewitandî ji bo me heta dawiyê talîmatek e. Û dîsa bên bê hezkirin bê eşq jiyan nameşe. Di me de hezkirin kuşt dijmin, eşq kuşt û kurd nema kurd. Helwest nedane dest me ye. Em wekû ciwanê malbatê şehîdan hember vî tiştî helwestê xwe bilind dikin. Heta serok bi fîzîkî li em heta serok fîzîkî ciyan nekin em wekû ciwanê malbatê şehîdan em ti carî ne li kolanan ne Her demê em ne nêne sekinandin. Wekî hûn zanin tevî vê dema dawî de 17 hevalê me di sêla kamyayê de hatine astê şehadetê. Dewleta Tirk a dagirker wekî ciwanê malbatê şehîdan em Li her demê, li her şûnê em helwestê xwe hember dijmin tê sekinandin. Tevî ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê vê demê dawî de bi teyarê bênefir hemû hevalên me digihine asta şehadetê. Wekî ciwanê malbatê şehîdan em rexnedayînê xwe li hember şehîdan û seroketî tê dayîn. Bi rastî heval em wek. Li vir şevê deng dengmane. Em wekî ciwanê malbatê şehîdan, wekî zarokê şehîdan, wekî bav û dê şehîdan em hember va tiştan.